ام gelekî kêxweş û serbilind in ku mêvanên Xwedê ji Şamê vediguhêzin Medîneya Pîroz ji bo ku erkên hecê bicibînin. Ev jara yekem e ku piştî demekê xutbûnê, Kompanya Sûriyê ya bo firokevaniyê heciyan vediguhêze û ev yekem geşta demsala 2026 an e. Amadekariyên me ya xebitandinê di asta herî bilind de ne. Em ji bo vê demsalê firokayan ji aliya ewlekarî û selametiyê ve amade dikin. Mesele ne hejmara geştan e, belkî ew e ku em selametî û ewlekariya kar bi temamî misolyar bikin. Em hewl didin piştî bidarîbûna demsalê, hecî bi awayekî herî rehet û bi selametî vegerên Şamê. هذه السنة كان في تسهيلات كثيرة يعني من دخولنا. ئیساڵ gelek asankarî hebûn, ji dema em ketin hola firokexaneyê heta em gihîştin vê nuqteyê. وكل الشباب كانت جهودهم متضافرة من أجل خدمة Karûbar hêsanbûn û hemû karmend ji bo xizmetkirina heciyan bi exlaqekî baş û xizmeteke hêja hewl didan. كل حج يعني يخدموا شاب ومتطوع. فاليوم عندنا Vegera firokevaniya niştimanî bo xizmetkirina heciyên Sûriyê bi temamî destkefteke nû ye. هو لازم يخدم الحجيج السوري كاملا إن شاء الله السنوات القادمة. Em hêvîdarin ku di salên pêş de ev rehetî û muamele başa ku bi gotina nayê vesifkirin berdewam bike. وما وصل لحق هذا الطيران. Em bi awayekî erênî ji xizmetê matmayîman û em ji dil spasiya wan dikin. Şîkêriya ku em ji basê daketin. Wan alîkariya me kir ji bo hilgirtina çenteyan û alîkarî dan kesên ku hewcedariya wan bi kursiyan hebû. Wan rê nîşanî me da ku em bilêtên xwe wevbigirin û gelekî li me miqate bûn. Ev yekem geşta wê ye û em serbilind in ku em di vê firokeyê de ne, em hemû serkeftinê ji wan re dixwazin. Ez gelekî kêfxweş bûm. Bi rûyên bikin û gelek asankariyan pêşwazî li me kirin. Muamele û asankarî ber bi baştirbûnê ve gelekî cuda bûn. Em ji Xwedê dixwazin ku rê seferê li ser xêrê temam bike û ferza hecê bike nesîbê her kesî.